Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê di gaveke zanistî girîng bo xizmeta ziman û çanda kurdî li Elmanyayê beşekî taybet bi ziman û berhemên kurdî li Pirtûkxaneya Cîhanî ya li bajarê Îsnê vebûye. Bo ku em bêhtir di derbarê vê mijarê nas bikin niha Helbestvan Hafîz Ebdulrehman endamê damezrîner ê beşê kurdî di Pirtûkxaneya Cîhanî ya li bajarê Îsnê ya Elmanî bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Roj baş mamoste. Roj baş ji te re û ji tîma radyo re û ji hemû guhdar û temaşevana re. Gelek spas ji bo tevlîbûna te mamoste Hafîz ta ku em behsa vê gava girîng bikin vekirina pirtûkxaneya kurdî di ya cîhanî ya li bajarê Îsnê. Destpêkê mamoste em nas bikin vekirina beşekî taybet bi berhemên kurdî di pirtûkxaneya cîhanî gaveke çawa hat ji aliyê kê ve ev xebat hate kirin û ji kengî kerem bike. Belê, ev projeya Pirtûkxaneya Cîhanî li Pirtûkxaneya Êsin de hebû beriya me bi rastî ji pênc zimana pêk dihat, Rûsî, Polonî, Okranî, Tirkî, Erebî û beşê me yê şeşa bû. Me li ser kar kir di riya mamoste Aras re têkileyî bi şaredariyê re danîn. Rê dan me ku em jî beşê kurdî lê vekin bi rastî. Tê de wekî şeşemîn beş serborekî nû yê di Elmanya de bêguman pirtûkê kurdî di pirtûkxaneyê elmanî de peyda dibin lê wek beşekî kurdî di bin vî navê ê projeyê pirtûkxaneya cîhanî de tiştekî nû bû li cem me. Belê ji ber fermiyeta vê pirtûkxaneyê li wî bajarî heye em bêjin wekî ew welat û ew bajar îsin ji ber wek te anî ziman ku hevkarî çêbû li gel şaredariya wî bajarî mamoste çawa we rêdan bi dest xist? Ew hinekî belkî problemên demokrasî ya bîrokrasî bibûre hene li vê dê carna peyda dibin hinekî dirêj dikin tiştekî Dibêje bi li gorî yasayê hemû rê ji me re vekirîne em karibin miletê cuda cuda çanda xwe, hunera xwe bidin xuyakirin, di hemerengiya xwe bidin xuyakirin, serbestî ki li vê dê heye bi hesanî rê didin li piçkî demekî dirêj dixwaze tê de. Hinekî dem bi me re dirêj kir beriya sal û nîvekê me ev rêdan stand û ji wê çexê de em li ser kar dikin. Baş e. Mamoste niha helbet wê şert û merc hebin ta ku beşekî taybet bi zimanekî nû di vê pirtûkxaneyê dive bi çi bûn ew şert û mercên ku gerek e li ber çava hûn derbas bikin ta ku hûn karibin pirtûkxaneyeke kurdî diya cîhanî ya wî bajarî vekin? Bi rastî tu şert û mercê giran tune ne. Tenê pirtûk bi. Tenê pirtûk bi. Bêguman pirtûk ne ku wekî bangawaziyekê bi ji terorê re ya ji karên nedurist re ya karên dijî meydana demokrasî lê jê û pê ve rê vekiriye. Berhemê ku hene bi tevayî yanî yê me jî û yê miletê din teva jî roman in, çîrok in, helbest in, lêkolîn in, pirtûkê dîrokê ne, pirtûkê zarokan e, gişt di va wara de ne. Ew tu mercê wilo tune ne ku bêje bê Ev sînorê we yî û jê û pê ve qedexeyî na tiştekî wilo tune bi rastî. Aha. Niha wekî em bêjin ew berhemên di vê pirtûkxaneyê di nêzî çend in zaravayên kurdî yên di vê pirtûkxaneyê di hemû zarava henin we çawa wan berheman we bi dest xist mamoste? Ya zaravaya tanha zaravê kurmancî û zazakî heye. Zaravê soranî mixabin niha me nikarîbû ji ber hinkî problemên teknîkî hene di derbaskirina nava de li cem wan na karmendê ê di bîblîotekê de di mektebê di pirtûkxanê de kar dikin li vê dê. Hinekî zor li cem wa heye di navbera zimanê cuda cuda de gotin ku bera niha bimîne ji bo em karibin sîstema xwe de ji ber navê pirtûka wê dakeve navê nivîskarê ji me re jimarkirina pirtûkê yê hinekî ku bila bimîn. Niha ê di nivîsandina tîpê latînî tenê me deynane ew jî bi zaravê. Kurmancî ne û vê paşiyê jî çendek bi zaravê ê Zazakî yê berdest bûne. Pirtûkê ku gihane me tev jî diyarî ji nivîskaran e ya ji dostên wan in ku pirtûkin li cem wan di pirtûkxaneyê wan yê malê de hebûn anîne. Nêzî çend in mamoste? Nêzî çend berhem çêbûne? Niha dora sêsidekî ye, belkî 50 jê dubare bûbe, yanî 250 sernav li cem me heye niha. Belê. Eva destpêkek e. 250 ji hemû cureyan wekû te anî ziman, wêjeyî û lêkolîn, her wiha beşên dîtir ji em bêjin wek dîrok, beşên din hemû di van di nava van 200 berhemên destpêkê ku we em bêjin danîn li ser wan refên pirtûkxaneyê. Belê, belê, belê hemû tê de hene, roman in, helbest in, lêkolîn in, çîrok in, pirtûkê dîrokî ne, yê zarokan e, yê hînkirina ziman û rêziman in. Di va çarçova de ye di ta niha û ev in bi rastî meydana a ku heyî bêhtirê wê a pirtûka ev bi vî rengî ne. Baş e. Hemerengîk heye belkî yanî bi rastî em bi bala xwe bidinê dê yê perçê helbestê bêhtir bin ji yê din lê li ne li cem me tenê li cem bêhtirê mileta di pirtûkxaneyê wa de beşin bêhtir ji yê hinekî din in lê hemerengîk heye tev peyda dibin eva cê dilxweşiyê ye bi rastî. Mamoste niha pirtûkxane bi awayekî fermî niha vebûyî. Kesên ku bixwazin sûdê jê werbigirin, bên berhemekê bibin, bixwînin çi ji xwendinê re be, çi ji lêkolînekê re be niha dikarin berê xwe bidin vê pirtûkxaneyê. Belê belê pirtûkxane vekiriye. Dem û katê ê vekirina wê na roj û katê vekirina wê na xuyan li derve nivîsandine. Çi kesê bixwaze kare here derbas be tenê wê re ji pirtûkê wê navê xwe binivîsînî kaxezekî biçûk didênê de wê navê xwe li ser deynê jimara telîfona xwe û e-maila xwe li ser binivîse ta mehekê pê re ye eva ne gerek e ti wek got bêje ew tên hebe tu pere ma pera nadin ha li pirtûkxanene din mahane 20 euro wa didin wek endamîtî wek abûneya endamîtiyê di nava bê abûneyê tenê wê navê xwe û jimara telîfonê û e-maila xwe deyîn wê pirtûkê bibe ta heyvekê. Piştî heyvekê eger ew pirtûk venegeriya em her yekê berpirsiyarê beşekî ew wê bi wî kesê xwe re deng bike heyran ew pirtûka bi wî sernavî te biriye mehek li ser derbas bûye dikaribe were eger te temam nekiribe wer nuh bik Karekî din bi ya vegerîn yekî din li şûna wî bibe. Aha. Niha te anî ziman berpirsî her berpirsiyarê beşekî wê berpirsiyariya vî beşî bike. Hûn çend in wekî em bêjin berpirsiyarên berpirsiyar û xebatkarên vê pirtûkxaneyê û beşên wan di vî beşê kurdî de çend beş in? Ew her beşekî zimana ji vê pirtûkxaneya a cîhanî du ende du endam in, du kes tê de kar dikin. Destpêkê de ez û mamoste Selahedîn Sîdo bûn. Vê paşiyê hinekî karê wî peyda bû nema dikarîbû berdewam bike. Niha ez û xanimek bi navê Zozan Seîd em bi hev re kar dikin. Ji ber karê me xwebexşê yanî Eva ê ku girêdayî bi bi karin dî be belkî hinkî zor be karibe be girêdayî be bi bi pirtûkxaneyê re. Belê mamoste niha armanca we ji vekirina beşekî taybet bi zimanê kurdî di wî bajarî armanca we jê çi bû? Armanc çi bû bi rastî jî wekî her projeyê din ê Girêdayî bi wêjeyê be, belavkirina çand û huner û wêjeyê ye. Ew handana di nav milet de ku bêhtir berê xwe bidin xwendinê, bêhtir guhdan bi xwendinê bibe, bi rastî ew şewqa ku berê dihat ser pirtûkê hinekî kêm bûye piştî mesela va alavên teknîkê ew derketine hinekî kêm kiriye, em dixwazin ewna bimîne bi rastî tê de. Ya di dua tê de pirtûkên kurdî ku derdikevin bi rastî belawela ne yanî li deverin cuda ne hemû xwendevan nikarin berdest bixin ji hêlekê belkî zor bikaribin peyda bikin ji hêlekê bi bargiranîk. Darayî li ser wa ew dibin dikarin her çi pirtûka ku bixwazin bikirin ve ev a wekî senterekê em tevî lê dicivînin û tiştê din jî tê de belkî sibe ev nabe bi wek lêvegerek ji bo kesin lêkolînvan bin, kesin nameyên xwe ê xwendinê di warekî dideynin wekî lêvegerekê li ber destê wan e giş komkirî di cîkî bi tenê de. Pir baş ji xala dawî zê bipirsim ji ber min dixwest ez vê yekê bipirsim mamoste giringiya vê gavê ji bo çi xwemxurên xwendinê bi zimanê kurdî yê dayikê çi kesên ku lêkolîner bin berhem ji wan lazim bin cêder ji wan lazim bin ev yek wê alîkariya wan bike. Gelekî bêguman ev navê alîkariya wan bike ji ber wek niha me da xuyakirin belkî zor bikar bi va sernavê ê jêrgerek a Pirtûka karibe peyda bike bi hesanî lê wê barê wî sivik bike wextê tev li cihekî peyda bibin. Ji ber vêna em jî dixwazin pirtûk pirtûkxane berfiretir bibe bi rastî. Yanî bangazîkî me heye ji nivîskarê me re yek û ji dezgehên belavkirinê re yê çapxane û belavkirina pirtûkên kurdî re ku ew jî piştgîriya me bikin di vî warî de. Em karibin zengînbûnekê têxin rewşa pirtûkxaneya kurdî de ku sibe lêkolînvanek be ya kesekî ku nameyek wî nî masterê be ew be karibe tiştê gerekî wî, tiştê pêdiviyê wî, tiştê jê re lazim di karê wî de hemû berdest bi hesanî peyda bibe. Belê. Demek niha karê we bi awayekî xwebexş e. Vekirina vê vî beşê di Pirtûkxaneya Cîhanî tenê rêdan tê dan û hûn ê berhemên xwe deynin û em bêjin wek sponser li ba we tune. Na na hîç sponser tune na na sponser tune tê de eva beşek danime ji pirtûkxaneyê ew beş bi navê Pirtûkxaneya Cîhaniyê yê hemû zimana jî em tê de kar dikin bi awayekî xwebexş tê de. Mehane carekê em li hevdu rûdinên ji ber plana çalakiya jî tê danîn. Yani niha piştî çend rokî din em ê çalakiyê xwe yê sala 2026 a deynin. Ji ber holek wê heye, holek piçûk e, em dikarin çalakiyê xwe lê li dar xînin. Her yek we gotibê ji wê deyne kîja hîvê be. û wê bi çi awayî be tev bi xwebexş in tê dê bo kar dikin. Baş e. Di derbarê planê we dema bê û çalakiyên we te hin xal anî ziman ku wê çalakiyên wêjeyî û zanistî di vê pirtûkxaneyê de hebin her yek bi zimanê xwe. Mamoste planê we ji bo dema bê em bêjin cureyên nih hebin di vê di vê pirtûkxaneya kurdî de çi zaravayên nû bin çi planê we henin? We danî ber çavên xwe. A plana bi rastî a gava yekê tê de berferehkirina vê pirtûkxaneyê ye. Ev na dimîne projakî vekirî ji me re û a dilê me tê heye 2026 em dest bi kursê ziman bikin ji zarokan re. Ji ber yê kursê zimanê din jî tê dan. Em jî mê bi beşê hînkirina zimanê kurdî vekin û xala bi dû de em karibin vê serborê li bajarên dî jî ew bikin. Li bajarên dî jî di riya wek gotibê hevalê me re ê Yekîtiya Giştî Nivîskar û Rojnamevanên Kurd re li bajarên dî kolê hebin em vê serborê li wir jî vegerînin. A çalakiya çalakiyê me girêdayîn di warê wêjeyê de, lêkolînê de, îmzekirina pirtûka de ew bi xwe berê em vî karî dikin ji berê de çar sê cihê din li cem me hene yanî yek jê berê komela hêlîn bû a didwa hola Caritas e a siya holek a şaredariyê ye û ev a çara ye cî hene ber destê me bes her hinek wek gotibêje tiştin Yanî başî û kêmasiyê wê hene tê de. Her ye hinek li gorî çalakîkê baştir tê, çêtir tê tê de. Eva baş ji çalakiya re lê hinekî biçûk e, holayê biçûçik e. Yanî bi nêzîkî 40 50 kesî bêhtir dikare lê rûnê. Deverên dî hene heta sedî di ber destê me. Lê bi tevayî xwendina a helbestê ye, lêkolînên wêjeyî ne. Îmzekirina pirtûka ye ahengên girêdayî ne bi babetin çanda kurdî ve wek roja zimanê kurdî be wek tiştin bi vî rengî. Belê. Çalakiyê me di vê di vê çarçoveyê de ne. Baş e, di vê babetê de bangek hebe tu bixwaze bibêje taybet ji bo revenda kurdî ciwanên me yên li derve kerem bike. Bi rastî ji du alî ez ew dikim banga min ji di hêla re yê hêlek jî. Belê. Yan wek ku niha me got dezgehên belavkirinê û nivîskarê me bi taybetî ku piştgîriya me bikin tê de bi zengînkirina vê pirtûkxaneyê ev yek hêla di dua em ji malbatê xwe dixwazin ku ew hezkirina xwendinê têxin dilê zarokê xwe de zarokê we bibe wek Tiştekî normal e cem wa serdana pirtûkxaneya û xwendina a pirtûkan. Ji ber em dibînin miletê din wê dayikek pê bi destê zarokê xwe girtiye hat pirtûkxanê dikevin nava pirtûka di bi zimanê xwe radihêjin yekê dua derdikevin. Ew zarok wextê ji biçûkanî dê hînî xwendinê bû eva sermiyanekî pir hêjayî û bilindê tê de û em ji bîr nekin eger ti çûnûhatin bi ser vê pirtûkxanê çênebû û aktîv nebû mixabin salek di duwê din wê ji me re bêjin beşê we ne çalak e em naçar dibin em vî beşî bidin miletekî din. Aha ev jî heye. Erê. Belê. Hinekî zor. Baş e mamoste. Em bi hêvî ne miletê me jî li vê dê revenda me bi me re alîkar be, ne ku bi me re alîkar be, bi xwe re alîkar be ku ew hest û rewanê xwendinê bibe wek silûkî rojane ji zarokê wa re. Gelek spas ji bo te mamoste di dawiyê tu bixwaz tişkî bêjî yan xalek min nepirsî kerem bike. Spas xweş tu sax be gelek spas ji we re tiştek ez bêm he pirsê ku wek tu tiştê di serê min de te tev pirs kirin gelek spas ji te re û carekê din silav ji tîma we ya bûyer re û ji heme temaşevana re nizane guhdara re nizane temaşevan hen ne temaşevan û guhdar her du nin. Ji te var sax be spasiya we dikim û herdem serkeftî bin. Gelek spas ji bo te mamoste helbestvanê hêja Hafîz Ebdulrehman. Biriya telîfonê ji Elmanyayê tu bi me re bû endamê damezrîner ê beşê kurdî di Pirtûkxaneya Cîhanî ya li bajarê Îsnê ya Elmanî. Gelek spas û serkeftin ji bo we.